Navê min Yildiz Marko, Rêvebirê Yekîtiyê Êzdî yê Helebê. Wek jinek Êzdî bi navê Yekîtiyê Êzdî ya em dibên ev tecrîdê ser Rêber Apo em bi çi rêkê kanibin yanî meselen vê tecrîdê ser Rêber rakin û daxt dînin ser Tirkiyê, dewleta Tirk teban bi rêxistinî. Em xwe bi rêxistin bikin wek jinê êzîdî, wek ciwan, wek kurd bi şekil am yanî em xwe bi rêxistin bikin bi soziyê xwe de, bi olî xwe de, bi civakî de heger em kanibin vê tecrîdê ser Rêber Apo rakin. Wek bi rêya çalakiyê xwe, çalakiyê em di wek komeleyê zîyo de em pêk tînin sozî di me de em dixwazin daxtê dînin ser meselen dewleta Tirk. Ji bo tecrîdê li ser Rêber Apo em rakin bi çalakî xwe di qada de yanî em em rêzgarkirina Rêber Apo bikin yanî bernamecî xwe yê demê pêş û her dem. Henan Silêman, Rêveberê Malê Êzdiya Helebê, Em hîro dibînin va tecrîdê ser Rêber Apo neheqiyeke ne bi şexsê Rêber Apo bi tenê dibe, neheqi bi miletî Kurd bi giştî dibe. Ber ku heqê gelê Kurd bi Rêber Apo tê naskirin. Govê tecrîdê ser Rêber Apo çêdikin ji bo gelê Kurdo mehrûm bikin ji wa heq û hiqûqa. Hîro jî dimîne li ser erkê rêxistinên navdewletî, Ege bi erkê xwe rabin gerek bidûn ey tişt hîro va însano emrê xwe 74 sal in yanî haleke însanî gereke bi derxînin û bilî wê jî gereke yanî ji bo çi hatiye girtin yanî ji ber qediyakê bo ji ber pirsgirêkê bo gereke behs kin ma ji bo çi tê girtin. Pirsgirêk were çareserkirin ê mixabin kesî bi erkê xwe re dibe tune ye lê çi dimîne hîro bi hêza gelê me bi quweta gelê me hîro gi destê xwe bi destê hev kin ê gi li mafê xwe bipirsin. Gavê em li mafê xwe nepirsin wele ti carî kes mafê me nadide me. Zehîde Ehmed, Navê min Zehîde Ehmed e. Hev Tecrîdê li ser seroketî ye û em şermeza dikin û em yanî hiqa çalakiyê pê re dibin û hiqa em dixwazin em yanî îxbarê seroketiyê zanibin û çi heye û kes ti bersîfê nade me û ji hiqa û munazamet hiqa hiqûq el însan û dewlet netewî û em dixwazin û em tiştekî zanibin ser Sihetê wînî, ser exbarê wînî û tiştekî bersîfeke ji me re were tune ye. Û em jî wek gelê Êzdî em dixwazin û azadiyê Serok em dixwazin. Û rast in û rêber in û bin li hepsa de ye û hev fikra jî hergî dere pêş ve dikeve û şûn nakeve biîznillah. Dewletê navnetewî ino vê deng in li ino hevna ji çi tirsin ji fikrê rêber ditirsin li ino hege rêber ji zindana derkeve ino zon gelî kurd kî hîn rind bi ser keve bes ino heta di zîndanê de jî dîsa miletî kurd ino gavekê şûn ve çenakin.